Navê min Hemrîn e, ez xelkê Efrînê me, Kurdistanê Sûriyê. Ez îro yekem car li Ma'rezê beşdar dibim, bi pênc tabloyê lewheyê ez beşdar bûme. Min ser mafê jinan min dirust kirdî, çakirdî ke yanî heqê jinan kem e li piştî ew wezî li Sûriyê bû, hêşta heqê Sûriyê jinan hîç nema. Yanî gelek xirab bû. Min dixwast îro jî li ser mafê jinan çakim ke em ez jî jin im ke Yanî teşcî'î bi hevalê xwe bikim, hevalê xwe jin bikim ke ez dixwazim alem jî yanî hindî heqê jinan bidinê û spas. Berê giya spas spasiya qenatê ard dikim û tiştê didê jî em xelkê Rojava ne. Me 20 keşkek ji Efrînê hatiye li viderê me'rez vekiriye û hevalê me yê jî em hatin em dixwazin kêlek wê bisekinin û spasiya wê jî bikin û înşallah wek dibêjin her keşkek di mirazek di dil de hebe jî Xwedê mirazê dilê wê jî bike û em de'mê wê dikin înşallah me'rezek bi tenê veke û ji vê mestir bê jî. هاتنتان دەکەم لۆ پێشانگەی دال گروپ ئەوە یەکەم پێشانگە کە لە دال گروپە بیکەینەوە زیاتر ئەیشەکانمان گرافیتیە کە گرافیتی سەر دیوارە چەند کارێکشمانەیە نزیک نمونە 120 جادەی کۆیە جادەی مەسیفی چەند کارێکی دیکە سەشیاستی ئەوە یەکەم پێشانگامانە زیاتر بە پۆترایت و تابلۆ و ئەمە ئامانج شوان محەمەد، دانیشتووی هەولێرم، ساڵی 2017 دەستم پێکرد، هەشتی دوازدەی 2017 دەستم بە ئیشی پۆرترایت کردیە. ئامانجم ئەوەیە کە هەندێک قسە هەیە، دەربڕین هەیە بە قسە ناگۆترێ، زیاتر بە ڕسم پیشانی خەڵکی دەدەین.